Belê bînerê Dvar Media di niha de em li ser rêka Amêdiyê ne. Weke diyar li pişt min dukaneka taybet heye ku ew jî ew e ku di vê dukanê de hemî berhemê Kurdî dihête firotin. Xudanê vê dukanê berhemê Kurdî li cotyaran dikirît careka dî tête saxkirin ku ev e renge baştirîn kar bît bo cotyaran. Ji bo zanyarê zêdetir niha xudanê vê dukanê digel min e dê çend pirsyarekan dûr vê dukanê lê kem eger zehme nebî tu xwe nêzîkî me bikey. Dukana te ya cuda ye ku hemî berhemê Kurdî têne firotin. Bo behs ke ev berheme rojane tu li kîrê tînî li geştyar ev kesên ku tên kirin kî ne? Berhemê me teqrîben berhemê me xir xomalî ye, xirê menteqê ye. Felahet van dewr û bera bo me tînin û em jî hindek berhemî bîstana dikirîn em tînîn em çîn çinîn amilat be me tînin me bêrê û xir teqrîben yê menteqê. Baş em şên bijî teqrîben rojane tu çend kîlo an çend tanêt meselen yê tirê yê hijîr yê berhemê dî dênye vêre û ji felahat kirî yanî berhemê an sax dike ev e. Belê rojane teqrîben nêzîkî 100 sindoqeka em dikirîn 150 sindoqeka. Û em saf dikin jî. Baş e. Cudahiya wê ew e ku tu berhemê biyanî naîne dukana xwe dib ebed hîç rengekê. Ebed mistehîl e yê biyanî bêt. Xir berhem berhemê me yê xomalî ye Kurdistanê. Berapitir ev ê ku tên kirin kî ne? Axlebet me'mîlê me xelkê Dihokê ye. Bes pa geştiyar jî tên ev ê Şirexê, Basra, Bexda û Cinûbî tên ew jî gelek. Fêqî ji me dikirin. Geştyar gelek tên. Bez xelkê Duhokê jî xisûsî gelek tên yanî xisûsî têne vêrê dikirin û dizivrin. Di mahîk axiftin ya varê ye.